Em hêvîdar in ku em karibin di rojê pêş de xizmetkarên vî gelî bin. Projeyên wa yên ku têne xwestin pêwîst em karibin wa projeyê wanekê pêk bînin. Şopandina hemû saziyên me yên di hundirûyê navê çi Dêrikê de yan derdorê wênakê de, di hemû belediyatê wênakê de giştî em karibin xizmetkariya vî gelî bi cî bînin. Tiştê ku heta weke niha çêbûyî em ji wê pîroz dikin. Tiştê ku mayî jî em karibin ku projeyên ku werine çêkirin em wan projeya bi ser bêxin. A duwemîn di projeyên me de niha te dît bajarê Dêrikê gihaya astekê ku dor 60 heta 50,000 însanê me tê de çêbûye ku em karibin Girkêlekê jî em bikin wek nahîkê tundurê de çêbikin. A duwemîn gerekê ev miletê me baş zanibê ku em hatine vê lê rûniştine em ne em bûne midîr mintîqayê bajarê Dêrikê tenê pê ve navçeyê wê nahiyê wê pê ve girêdaye Çelexeya, Tilkoçera, Cezaya ev gundên derdorê wê ne jî gelê me ye di wir de jî ew jî gelê me ye. Gerekê em karibin xwe bigihînin wê de jî em xizmetkarîkê ji bo wî gelî jî bikin. Projeyên me yên herî pêwîst ku em karibin Razîbûna vî gelî ber xwe. Ev derî ji bo miletê me, ji bo gelê me, ji bo her kesî vekirî. Her kes karê were vê dê derdê xwe, şîroveyên xwe, êş û azarên xwe ku karibin li vê dê em hevdu re behr bikin, em çareser bikin. Zaten beşek ji wî beşî odek heye, ew oda hanekê oda civakî ye, ew oda civakî jî Karê kar û barê xwe dû ey dibdê meşandin, tiştî ku karîbû bike bike, tişta nikarîbû jî em karin mudaxele bikin, serrast bikin. Ev vî miletê me êşeke mezin kişandiye, em karibin rehetîkê bidine vî gelê hanêkê. A di doa ku em herî ku em lê xwedî derkevin û ya herî sereke malbatên me yên şehîdan e. Gerekê em van malbatê xwe yê şehîda ji bîr nekin, ji bo kedeke herî mezin dane van malbatên me yê şehîda. Em lêvegerekê di aliyê we de çêbikin, rexnedayînê xwe li hemberî malbatên şehîdê xwe bidin ku em karibin di remê pêş de em pevra vî karî bidin.